باش خوندکارین هیجاز بورم مامۆستا سیلوا ئەمێ بەهەڤدوورە پرتووکە زیندی ناسی بەشێ چارە بەهەڤدوورە پاردە بکەن. خۆ دەستپێتێکی دەستکارم بێژم مە پرتووکە مە یا زیندی ناسی چار بەش بوون. بەشێ یەکەم سەر پەرگالا سنێری بوو، بەشێ دوا سەر پێشوازکردنێ بوو، بەشێ سسیا سەر پربوونێ بوو، نەها مەبێن بەشێ چارە سەر زیکماکناسی. گەلۆ دەستکارم دەستپێکێ بێژم زیکماکناسی چی؟ یانجێکی ئەس بێژمۆکی پێناسایەکی ئەم بدێنێ زیکماکناسی بنەری ناوەدە چی؟ چاوا چێ بووی؟ ji hêla ku ja zanyarî bi çê bûyî? Tamam. Zikmaknasî em dibêjin ew şêwazê got guhertin wek heviya got ji dêv û bav ve diguhêzin zarokan û ber bi nifşên din ve diçê. Ew şêwazê got dêv û bav ber bi zarokan ve diçê û zarok ji dêv û bavê xwe digirin. Mînak meselen em bêjin çi heyî got dihêle zarokek dêv û bavê xwe bin? Yan jîkê got zarok şêwazên wanayî hebin ne wek dêv û bavê xwe bin. Meselen mînak ez bêjim bavê min porî zer e, dayika min porê wê reş e. Çi hiştiyê got ez porê min wek ê bavê min bê zer bê. Bijê ji were ev ser zikmaknasiyê bînî. Yan jîkê em bêjin kromozom. Kromozom çi ne? Kromozom em bêjin ew elîlin yan jîkê em bêjin kromozom cîn li ser lênin. Ev cînê han a got dihêlê ez dê û bavê xwe bigirim û şêwazên navbera daykan û bavê min de hebe û ez wî şêwazî bigirim. Tamam. Em vana nas bikin ev bêjin ev kromozom e û ev cîn e. Ev kromosom û ev jî cîn e. Çi şêwazê me yê got heye di hindirê cîn de yê. Tamam. Tayyib. Me berê jî me birbû me got ser dominês çi ye? Cem me heyî dominêsa tam, dominêsa netam, dominêsa resîsîv û dominês heyî. Em bên van gişa van xala gişta bi hevdûre parve bikin. Cem me heye taban dominês di şêwaz jêr henin. Cem me heye dominêsa resîsîv û cem me heye dominês. Dominêsa resîsîv çi ye û dominês çi ye? Dominêsa a tam ez bêjim çi ye? Dema gava gogo ez bêm şêwazê gogo ji dê û bavê xwe ez digirim. Nesa şêwazê êgo ji cem dayikam û bavê min hebe ez bêm wê şêwazî digirim. Ev ez jê bêjim dominês. Taban ez çi bi sembola tîpê mezin ez sembol dikim. Mînak meselen ez bêjim cem me hebe gulik sor. û cem me hebe ez bêm zayendê nabera gula sor û gula spî diçêkim. Gula sor ez bêjim dominês e. û gula sor ez bêjim resîsîv e. Ez bêm hevrûkirinê nabera wa çêkim. Hemû gulên got nifşê yekem didan min, gulên sor dan min. Divir de ez bêjim gula sor dominês li ser gula spî. Hertimî tîpa mezin vê ji xwe nas bikin. Tîpa mezin dadgere ser tîpa çûk. Ev li gorî çi em dibêjin? Li gorî zikmaknasiya mendilî. Zaten cem me çi heyî jî zikmaknasiya nemendilî jî cem me heyî. Ema divir de em bêjin li gorî zikmaknasiya mendilî şêwazê a dominês dadgere ser şêwazê ê çi? Ê resîsîv. Dominêsa resîsîv çi ye? Ew dominêsa got nikare nifşê yekem de derdkeve lê bes. Ji şêwazê derveyî
شوازی خود در ناخی. ام تیپه چه دست نشان دکن؟ تیپیم چوک. zaten ev tip şku hatiye dema goz bejim gula sor bi İngilizî bi zimanê me yê İngilizî em bêjin red. Ji wê tekê hatî Latîniya wê hatiye. Tamam. Em bên dominêsa Mendelî. شخو زانیاری مندل آدولف مندل او یکم زانیاری ایگو گوچه زک مغناطیسی جمع درخست. دی دستوی که سر چه تجربه این خود چه کرد؟ تجربه این خود سر شیناتیا بازیلای چه کرد؟ شخو چما سر شیناتیا بازیلا دست نشان کرد؟ مگون زانن برگو شیناتیا بازیلا به حسانی تی چاندن جالیه آبوریده چه تکلیفی آینی زیاده تنیه و جیان آینا گر جیان آینا که گشتک به تایبتی سیمهن. تمام. دست بگیده مندل نزانی بونه دومینیس ریسیسیو هیه یعنی دومینیس هیه. چکر دست بگیده چون ده توف آنین ده توف جمع هبون هر دو توف خستن بنی آخیده. توف گجه خودی رنگی گله سور بون. و تو وادن خودی رنگی گله سپی بون. زاده نزانی بون نه اف رسیسی و یانجی که اف دومینیسی. چکر چاند اف هر دو توف چاندن بشتی دمی دید گوگوه گلا سپی دا. بشتی دمی کردن دید گوه شیناتیه جی گلا سور دا. جاردی هات توفن وی گله و توفن وی گله بشتی دمه کردن جاردی خز بینی آخیده و چند جاردی دید یا انجامه دید گو چه گو اف جی گلا سور دا و جاردی وین تو وادن گلا سپی دا دفرده انجام گرد گو مادامی از حیانی 101 ساله جی از وی توی بچینم و گلا سور بدیمه. حیانی 101 ساله جی از وی گلی بچینم و گلا سپی بدیمه. دورده چه دید؟ گو مادامی گولوی ev dominesi evana resisi ve her du tov jî cem çinin safînin. Ne tevlî hevin. Her du tov jî safînin. Ji ber golbêrekê em bên bêjin a domînês di şêwazîn wê nahenin yan wê safî bê ji vir diderxist, ji vir encam girt yan jî ke wê tevlî hev bê. Yani ez bêjim ez vî şêwazî han bîn wê gula sor bê, ez vî şêwazî jî bimînim wê gula sor bê. Ji ber got çi me berê me gotibû tîpa mezin dadgerê ser tîpa biçûk û nahêle got şêwazê xwe derxê. Kîjanê şêwazê xwe derxê? A biçûk. Tîpa biçûk nahêle got şêwazê xwe derxê. Tamam. Ama a resîsîv ji pêvî şêwazekî jêr tineyî. Her tim xwar bikin wek bingehekê gimekot domînêsa a resîsîv ji ber xwe nas bikin her timî tîpê wê nav çûçikin ji pêvî şêwazekî jêr tineyî. Yan jî kem bêjin ew her timî ê safînin. Piştî demê xwe zaten vê dekê bergirtina wana a xweber e. Çilo bergirtina xweber? Şînatiya bazêla me got yek jê ji wana hêsanbûna a şînbûna aynak nê hêsan bû, dema ayna sê meh bûn. Bi hêsanî karîbû bi dest xistibana. A çara jî ke gula wê na gula tam bû. Gula tam çawayî bergirtina ayna xweber bû. Yani lebatên mê li ser lê hebûn û lebatên nêr jî li ser lê hebûn. Wê gulê bixwe bergirtin bixwe çêt kir. Aynı divê dekê de dema got ev tov xist binê axê de vê gulê bixwe bergirtin bixwe çêkir û şînatî dame. Ji vir nas kir, mendil nas kir got gomanat û gava got ez tên vê şînatiyê diçînim. Nefsa gulê didê min gula sor çawa li vir dame û li vir jî aynı hêna gula sor dame. Ev bavin û ev zarokin gula sor dame femanat û evanat nê a domînês a çiyê a safiyê.
Piştî demekî hat şikir mendil, ev zaten beriya nakne ev qasa tişt mendil nas netkirin. Nizanî bû ne domînês heyî, ne safî heyî, ne aresîsî heyî, di tecrübeya de, di domana demêre ev tiştana giştik nas kir. Piştre hat şikir, mendil hat, mane ev bêjin ev gul, gula tame. Yani aynı vê gulê li batê mê û nêr li ser lê henin û aynı vê gulê jî li batê mê û nêr li ser lê henin. Hat şikir mendil. Hat ev gulahan li batên wê yî nêr jêkirin, sergok jêkirin. Li batên wê yî nêr jêkirin, madam gava min got li batê nêr jêkirin, ev ma gula çi? Gula mê. û hat çikir ji vê nadin? Hat rahij vê gulê û bi ser gula mê de weşand. Ji bo got çê bibe, çi çê bibe li cemê? Bergirtina nexweber çê bibe. Yani li cemê çi çê bû? Ev gula mê li batên mê li cem lê hebûn û li batên nêr li vê dekê cemê tozbûn a nexweber çê bû. Çi kir piştre? Ew xist di nava kîsekî de ji ber çi? Ji bo got ti tozên din neyên bergirtinê vê gulê çêkin û ji bo got mendil te kes bike çi heye? Ev gul zaten hesran ji vê gulê bergirtin pêre çêbûyî. Em bên binivîsînin, me got ev gula sora safî bû. Bergirtin bi kê janêr çêkir? Bi gula spî re. Ji ber got beriya nakne em bên vê dekê em piçkî dubare bikin. Gava me got gula sor bergirtin pêr çêkir. Wê gulê wê xwe bi xwe bergirtin xwe çê dikir. Gula sor bi gula sor re. Çi dame? Gula sor dame. 101 salê ev gulana bergirtin buhar çêkirana wê 100 ji 100 gula sor bidaya me. Piştre hat çikir bergirtin nabera gula sor û gula spî de çêkir. Gula sor ji ber got safî bû û gula spî. Bergirtin buhar çêkir di encamê de çi dame? Gula sor dame. Ji vir mendil ya encamê got çi heye? Got ev gula sor şêwazê wênî derveyî sor e. Lê besî ez bêm şêwazê wênî cînî lêkolîn bikim, gula wênî spî jî tê heye. Şêwazên ji gula spî jî tê henin. Ji ber got me got cadiyê zêvegerim xala xwe niyekê, me got a resîsîv û a domînês dadgere ser a resîsîv û nahêle got şêwazê derveyî de şêwazê xwe derxînî. Li vê dekê mendil ya encamê got a domînês di şêwaz jêr henin û a resîsîv ji pêvî şêwazekî jêre tineyî. Vir me hev çartêgehê xwe me nas kirin, niha me bên rêbazê got çawa em giriftariyên zîkmaknasî çareser bikin, di vê got çi giriftariya got bê pêşiya me, em li gorî va her pênc xala bimeşin. Zaten em nikarin giriftariya xwe çareser bikin, li gorî ille li gorî van her pênc xala. Xalayekê çareserkirina giriftariyan. Xalayekê em ê şêwazê derveyî yên bavan binivîsînin. Adı dua şêwazê cînî yên dê û bavan binivîsînin. A sisiyan dibetiya a cînî yan dê û bavan binivîsînin. A çara şêwazê cînî ya nifşê yekem yan jî nifşê zarokan. Ji ber ku ev dê û bavin
ev jî zarokê wan in. A pênca şêwazê derveyî yên nifşeyiyeke binivîsîn. Em ê bên yek bi yekser vana şîrove bikin û em ê giriftariyekê ji xwe deynin û li gorî wê giriftariyê em ê giriftariya xwe çareser bikin. Dema bergirtin di navbera du kulîlkan de çêbû yek xwedî gula sor min sembola wê jî dijordeynin ya din xwedî gula spî. Di encamê de nifşê yekem giş xwedî gulên sor derketin. Vê giriftariyê parve bikin. Bala xwe bi denê de xal bi mirabin bêmê çawa giriftariyan çareser bikin ji ber ku hemû bersivên me di mînaka me de yîn. Bes divê ku çawa em zanîn bêhîn çawa giriftariya xwe çareser bikin. Bala xwe bi denê de. Çare. A yekê me got em ê li gorî van xalan bimeşin û giriftariya xwe çareser bikin. Me got şêwazê derve yên bavan binivîsînin. Vayî şêwazê derve yên bav, parens, bav yani. Şêwazê derve çil ceme heyî çend guldanime di gulin, gulek jê sor û gulek jê spî ye. Ev şêwazê derve ê bavan in. Çawa yani şêwazê derve û şêwazê cînî. Şêwazê derve dema ku gazbêjim rengê vê gulê çi reng in? Sor in. Rengê vê gulê çi reng in? Şîn in. Şêwazê wênî derveyî ku golber çavê me yî ku em dibînin, ew şêwazê wê yî derve yî. Ama şêwazê wênî cînî dema ku ez bêm şaneyekê ji van gulan bibim û têxim bin horbînê de û lêkolîn bikim bêkanî kromosomê wê nakine çil ser lê hene. Tamam? Mena tu ez bêjim şêwazê derve yê bavan çi ye? Yek jê em ê bêjin gula sor bergirtin bi çir çêkirî zaten ev jî sembola çi ye? Sembola bergirtinê ye. Bi gula spîrin. Tamam. Em ê bên a di dwa. Şêwazê cînî yê bavan, parens. Aha, li vir bala xwe bi denê de. Min li vir berê ji wer danî bû gava min got domînê sare sîsêv hertim safîtê. Ji ber ku ji pêvî şêwazekî jê re tune yî. Li vir ev sembola a bergirtinê ye. Madamî ez bêjim gula spî ye û madamî min ji wer danî ye ar apçûk felvêdekê çi wat heye didê min? Temam bijî ji we re ji pêvî şêwazekî jê re tune yî hertimî ev şêwazê vê yî. Lê bes ez ê kur di wilo nakokî bi mir çê bibe hertimî wê di a domînêz di bi mir nakokî çê bibe. Ji ber ku çend şêwazê wê nahenin? Du şêwazê wê nahenin. Yek jê arkbîrê aramezin û arapçûk aramezin. Ez nizanim ne ez vî şêwazî bibim yan jî ez vî şêwazî bibim. Ez ê çawa zan bê ez ku ja şêwazî hilgirim? Tamam. Li vir bala xwe bi denê de ez ê vê nabihêlim. Ez çawa bikim? Ez ê bêm berdewam bikim. Dibêt encamê de nifşê yekem giş xwedî gulên sor bûn. Gava ku bêjin giş xwedî gulê sor bûn li vir çi didê min encamê didê min got gulê got nifşê yekem ir derketinin giş gulê sor bûn ev didê min got çi ye? Got şêwazê ê domînêz ê safî ye.
يعني صد جي صدي قش خودي قولي صوربون. تمام؟ اما انا كني قول فرب قوتانا نيفي جي قولي صوربون و نيفي جي قولي سبيبون زاتا نيلفر ابانا كني كوجا شواز بربايا شوازي ددوا. از بين بردوان بكم خاله مي سسيا دبتيا جيني ايچه اي باوان اف حردو قشتك بهفرنن و اف حردو جي بهفرنن. چما افبر و چما افبر نوا كيفن يعني ما افبر و نفسا انجامي بدي و افجي نفسا انجامي بدي. از بيجم يك لسر يكي آر كبيره يك جي بنجها يكي جبرجو حردو و كيفن هفدان يعني جيز بيجم برجرتن افجي يك سر یکی آراب چوک آچارا شواز جینی یه زاروکان فامیلی وان ای زاروکان نفشه یکم يعني جاز بيجم نفشه يكم. طيب وكي هفدان عادي زي هفدان بكم وقت بيكاري دي قبل بيجم يكل سر يكي هفدان يكل سر يكي شد ديمه يكل سر يكي ديم آر آمازن و آراب چوك شد ديمه از حرتو تيبا دينم جمهر هنجي ولو دينم ذات ان افري باز شاشه حرتمي تيبا مازن از لدس بيكي داتينم بشتر تيبا بچوك انا ولو گرفتاری آمد گشتك شاشه دبيگو از یک دس بيكي تيبا مازن دينم بشتر تيبا بچوك چما جبرگوان بيجن تيبا مازن دادگره سر تيبا بچوك آ پنجا افگش خودی گوله چنه؟ چه زاروگن گودوین اف شیردر کبنیه گوده و باوی واناک نجوی رنگی به و چه رنگی بدیمه؟ گوله سور برگو بریم برگوتیه خلاص ما تیپا مزن دید او تیپا هانی گوله سور شوازی دروه ین نفشه یکن و چه به؟ صد جسدی و گوله سور ویره بازی از گرفتاری آخواه چاره سر بکن حیوانه یکی دن و بمینند کیفو خوشی